Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Bername me di heqê edeb û exlaqê Îslamê de ye. Em li ser gunhê kebair disekinin. Ji gunhê kebair em hatine ser Vî gunehê hanêkê ku meriv wexta qencî bi însana bike, meriv minnetê li însana bike. Ha qenciya bi emelê xwe meriv îşekî karekî ji yekî re bike we ya xwe te jî meriv bi malê xwe qencîk bi însanekî ke. Meriv rabe wê qenciyê bike minnet û bide serê wî ev ya hanê ji gunehê kebair e. Ji ber vê divê meriv qencîk bi însana kir, meriv sibê wê qenciyê neke minet li wan û meriv qehra wê qenciyê nede wan. Qal Allahu Teala Xwedê di Quranê de beyan kiriye, Ya eyyuhellezîne amenû la tubtilû sedaqatikum bil menni wel eza kellezî yunfiqu malehu ri'a'en nasi ve la yu'minu billahi vel yevmil axirî. Xwedê dibê gelî însana, Gelî wanê ku îman anîne. Sedeqê ku hûn li însana bikin xêr û xêrat û sedeqê ku hûn li însana bikin. Bi minnetê ku hûn sibê li ser û li wa bikin minnet, hûn tehda wê bidine wa, hûn mesele viya nekin. Çunku viya însan pê dêşin. Yanî wexta tu qencî bi yekî kir, temam ew qencî baş e, kêfa wî tê. Hema wexta te sibê kir minnet û da tu mesela te da rûyê wî, a ew ya hinekê wî însanî dide eziyetê wî dêşîne. Ji ber vê nakê ev dibe sebê ku xêra we betal dibe. Ew sedeqê we betal dibe, ew xêr êdî ji we re nayê. Yanî işte bi vî şeklî nekin, wa xêrê xwe bi vî awê ha bi vî şeklî betal betal nekin. Kellezî yunfiqu malehu ri'a'en nasi weke wanê ku malê xwe ji bo riyakariyê infaq dikin. Yanî yekî ji bo riyakariyê tedî mal dide ji bo ku xelk bêjin wela merivkî camêr e, merivkî comerd e. Tedî ji bo aferimê xelqê û ji bona yanî riyakariyê ku xwe bêxe çavê însana de, ne ji bo riza Xwedê, ji bo xwe bêxe çavê însana de mal dinifiqîne, infaq dike, dide însana. Ha ev yê hanê jî wê xêra xwe betal dike. Xêr ji wî infaqa wî, wî tiştê ku dide xêr jê nayê. Bilxasa vanê ku mesela di daweta de bin ya di wekî dî de bin ciyê ku tedî însan li wê dirê bin û mesela bi hev re dikevine yanî musabeqê de û tedî ew dibêz av qadim ew dibêz av qadim û tedî wiha kin û li ji bo ku yanî xwe bêxine çavê însana de ha ev ya hanêkê xêr ji wî tiştê ku didin xêr jê jê nayê belkî li ser wa dibe ezab. Vanê ku wela yu'minu billahi wel yewmil axirî va însanê ku baweriya wan bi Xwedê û bi roja qiyametê tine. Însanê baweriya wî bi axiretê tine be, bi Xweda tine be, ev însanê hanê çi jî bike ew emelê ku dike, ew sedeqe û înfaq û tiştê ku bike xêra wî jê nayê. Femethelû kemethî safwanin aleyhî turabun feasabehu wabilun feterekehu salda la yeqdirûne ala şey'in mimma kesebû wallahu la yehdil qewmel kafirîn. Weke va, weke tehtekî, weke ferşekî ku mesela ax li serê be û baran were û ew baran çawa wî ferşî ji wê axê paqiş dike tiştekî li serê nahêle dişo. Eynî ev însanê ku xêr û xêrata dikin ji bo ew pişt re dikine minnet û eya xwe te jî ji bo riyakariyê wî îşî dikin, ji bo xwe bêxine çavê însana, ji bo aferimê însana dikin. Û eya xwe te jî tiştê ku dikin baweriya wan bi Xwedê û roja axiretê û qiyametê tine ye. Yanî kafir in yanî bi wê bi wê manê tê. Yanî kafir in. Ew însan wexta însan kafir be, Çi xêr û ewkê jî bike ew xêra wê nake yanî ti xêr jê nayê. Belkî li dinyayê Xwedê hinek nimeta lê bibarîne ama li axiretê tiştekî yanî ew xêra ku kirine tiştek li wan nazîvire. Tu nêrî ew tişt weke ferşekî bêt wilo şûştî. Bi wî şeklê hanekê dibe, la yeqdîrûne ala şeyin tiştek nakeve destê wan ew tiştê ku kesb kirine û înfaq kirine û dane, tiştek li wê li wan nazîvire, nakeve destê wan. Mimma kese wallahu la yehdîl qewmel kafirîn ev însanê ku xwe kafir in û kufrê tercîh dikin li ser îmanê. Bi zanebûn kufrê tercîhî îmanê dikin. Neyartiya misilmana, neyartiya îmanê dikin. Ha ew însanê hanê xwe tela riya heq û rast nîşanî wan nade, riya îstîqametê Xwedê ber bi wan naxe. Ew jî cezakî wê înada wayî ku kufrê tercîh dikin. An Ebî Zerr radiyallahu anhu ji Hezretê Eba Zer hatiye rîwayet kirin Xwedê radî wina xwe lê ke an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale Xwedê çê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye Thelâthetun lâ yukellimuhumullahu yevmel qiyame Sê sinif însan hene roja qiyametê Xwedê bi wan re xeber nade. Tedî mana nexeberdan mana xeyde. Yanî te dî ku însan bi însankî re xeber nede yanî mana jê xeyîdiyê yanî Xwedê Teala ji wan dixeyîde. Wela yanzuru îleyhim Xwedê Teala bi alî wan ve nanêre. Te dî yekî wexta meriv ji yekî bixeyde meriv bi terefê wî ve nanêre. Meriv pişta xwe didiyê de. Wela yuzekkîhim Xwedê Teala wan ji gunhê wa jî paqij nake. Yanî Xwedê Teala gunhê wan efû nake. Welehum ezabun elîm di aqîbeta wê de jî ji wan re ezabekî gelek bi şewat heye. Gelek bi êş û şewat ezabekî wilo Xwedê Teala dide wan. Qale feqera'ha Resulullah sallallahu aleyhi ve Resulullah ev ayet xwend. Thalatha merre miraran sê cara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev ayeta ha xwend. Qale Ebû Zerr xabu we xesîru. Dibê Ebû Zer go, go ya Resulullah evê ku vî şeklî ne wela xisirîn. Xusraneka mezin ev însanê ha xusirîn. Yanî ev her sê sinif yanî yanî xusirîn xusraneka mezin. Men hum ya Resulullah ev her sê sinif kî ne ê ku Xwedê Teala vê me'melê bi wan re dike. Qale el musbilu wel mennanu wel munfiqu sil'atehu bil helfil kadib. Ev ê ku ji kubarî cilê xwe dirêj dikin. Wilo devzendika pantalonê xwe te dî wilo dirêj dikin diberdine ser qondera xwe û wilo te dî wilo ewk dikin ji kubarî vî îşê hanekî dikin. Weya xwe te ê ku fîstan li xwe dikin te dî ereb wan fîstan li xwe dikirin. Ew fîstan mesela zêde dirêj dike bi erdê re dixiriqîne. Tabii viya ji zilama re yani yani ev yanê ji zilama re derbas dibe geçerliye. Pîrek çiqa fîstanê wê dirêj be ew qa baş e ev ya di heqê zilama de ye. Zilam jî te dî ereb ya ê zilam jî kirasa li xwe dikin weya xwe gelek mesela însan hene ê ku mesela musulman alim falan. Ha ewanê wilo ku kirasê xwe wilo be zêde bi erdê re diberdin Tedî însanê zilam be ewretê wî naqeba çok û navkê. Heta çokê jî yanî normal ne heram e. Îdî yanî ku bi ku mesela derxe derve. Lê belê ew wilo ji kubarî wilo dirêj dike yanî bi qasî ku nekeve erdê de bi qasî ku neherme bi seriya gwîzikê re sunet e. Yanî kirasê meriv be, pantalonê meriv be, ew be seriya gwîzikê re be. Heta were gwîzikê jî zerara wê tune. Ama ku bikeve binya gwîzikê de wî çaxî eger ji bo kubarî wilo dike heram e. Ama ne ji bo kubarî be wekî dî ew ku be ew ya tiştek nabe. Yanî wexta ji bo kubarî. Wel wel menan û ê ku qincîkî bi xelqê dike û dike minet û derwê wa. Wel munfiqu sil'atehu bil helfil kadib evê ku malê xwe bi sonda difiroşe. Malê xwe bi sonda difiroşe sondê bi vir. Yani dibê wallahi dibê wallahi ev malê hev ev qasî kiriye ez ev qasî dim te halbuki virra dike ew qasî nekiriye kêmtir kiriye. Ha vî şeklê hanêkê ya wallahi ji te karê nakim. Yani û halbuki virra yani kareke zêde kiriye yani. Ya wesair yani wilo malê xwe bi sondê bi vir ku bi vir sonda dixwe bi wî şeklî malê xwe difiroşe tîcareta xwe bi wî şeklî dimeşîne. Ha evanê hanê jî Xwedê Teala roja qiyametê işte ev ayeta hanê ku go. Xwedê Teala te dî me got Xwedê bi wan re xeber nade û Xwedê Teala bi alî wan ve nanêre û Xwedê Teala gunhê wan naxefirîne, paqij nake, efû nake û wê Xwedê Teala li qiyametê ezabekî zêde zêde mezin bîne serê wan. Yek jî ji gunhê kebaîr muadatul mu'minîne we ewliyaillahî. Yanî neyartiya mumina. Însan ku neyartiya musulmana bike. Neyartiya dostê Xwedê Teala bike. Ev jî ji gunhê kebair e. Yanî neûzû billah hinek însan hene yanî hema ji însanê musulman, ji însanê dîndar nefretê dikin, ji wan adizin. Wan piçûk dibînin, wan ehmeq dibînin, wan nezan dibînin. Însanê dostê Xwedê bin, însanê salih bin, însanê ewliyayê Xwedê bin, wan nezan û cahil dibînin, henekê xwe bi wan dikin. Ê waya xwe tu wan wilo dibêjin vana gêrîcî ne, vana li paş mane, haşa wilo wî şeklî bi çavekî piçûk li wan dinêrin. Ha ev neyartiya bi ewliyayê Xwedê re, neyartiya bi mu'min û dostê Xwedê re, ev jî ji gunhê kebair e. Qal Allahu Teala, Xwedê Teala wiha beyan kiriye, Innellezîne fetenul mu'minîne wel mu'minat thumme lem yetûbû felehum ezabû cehenneme we lehum ezabul herîq. Evanê ku mu'min dane ezabê ji bo mu'mina ji dawa wa ji dînê wa vegerîne, Eh mu'min ha zilamê mu'min bin, ha pîrekê musulman bin, mu'min be, mu'mîne bin, wan didine wan dane ezabê. Eziyet dana wan, tehde dana wan, ji bo wan ji dawa wan ji wî dînê heq vegerînin. Waya xwe te bi şekl nedî jî yanî. Wan yanî dane tiştekî bi şeklekî ku ewa insana ew tişt heq nekiribin, zulm li wa kiriye. Ewan însanê henêkê û piştre ji wê ji wê kirinê xwe jî tobe nekirine. Însan heye zemanekî neyartiya misilmana kiriye, zemanekî neyartiya îslamê kiriye ama poşman bûye, tobe kiriye, berê xwe daye Xwedê, îman aniye. Ji wê hereketê xwe vegerî be ji xwe deriye rehma Xwedê, efwa Xwedê ji her kesî re vekiriye. Lê belê li ser wî halê xwe israr dike di neyartiya îslamê misilmana de, di neyartiya zilam û pîrekê misilman de, di eziyetdayîna wan de li ser wî halê xwe didomîne. Eva însanê wilo felehum ezabu cehennem. Ha ezabê cehennemê ji te ji ê wisa re ye. Ezabê cehennemê ji wa re ye Xwedê wan bêxe cehennemê welehum ezabul herîq. Ezabê şewatê ku bişewitin di cehennemê de ezabekî zêde zêde ew ke Xwedê Teala wê bide wan, wan di cehennemê de bişewitîne. Îdî bi vî şeklê hanêkê divê însanê ku va însanê neyartiyê bi Xwedê re bi mumina re dikin, esil neyartiyê bi Xwedê re dikin. Însanê neyartiyê bi Xwedê re bike, ew însan îflaha wî tune. Ha li dinyayê be, ha li axretê be îflaha wî însanî tune ye. Çimku kes ji ber Xwedê nareve, nikare bireve. Her kes wê here huzûra Xwedê hesab bide Xwedê Teala. Ama heqîqeten jî hinek însan hene ew ezabê cehennemê heq kirine. Lewra daîmî terefê neyarê Xwedê digirin, yekî kafir be, yekî zalim be, yekî ku wilo neyartiyê bi Xwedê û mumina re dike, yekî ku van kafirê emperyalîst ku bomba bi ser serê misilmana de dibarînin, Van siyonîsta ku bomba bi ser serê misilmana de dibarînin, van Avrupaliya, van Amerîkaliya, van van kafirê emperyalîst weke Rûs û Çîn û wekî dî van kafira li erd û welatê Îslamê tev wêran kirine bi bombê xwe. Vêga jî heta îro jî dibarînin. Ha bi destê xwe dibarînin, ha bi destê xulamê xwe bi bomba dibarînin, ha bi destê xwe eziyetê didin misilmanan, ha bi destê xulamê xwe eziyetê didine misilmanan. Û vî şeklê hanêkê muamelê dikin ev ezabê hanê heq heq kirine. Hinek însan jî terefê wa digirin. Yanî hij û hij wa dikin dibê ew birayê me ne, dibê misilman ne birayê me ne, dibê mu'min ne birayê me ne, dibê ev Amarîkalî birayê me ne, Yehûdî birayê me ne, Fillah birayê me ne, emperyalîst birayê me ne. Û wî şeklê hanêkê yanî ev însanê ha îflaha wan tine ye. Çunku Rabbê kaînatê mezin e, toqatê Xwedê zehf in. Gelek azan dikirin ku ku haşa Xweda tune û gelek azan dikirin digot qî ev dinya hanêkê çi çi bikin di vê dinyayê de wê ji wa re bimîne ama ji wa re nemaye, ji kesî re jî nemaye. Qewmê Firewn, qewmê Nemrûd, qewmê Ad, qewmê Semûd, wekî dî qewmê di zemanê pêxember de Ebû Cehl û etbaê xwe, wekî dî wa Kîsra û Qeysera û filan wa însanê ku zulm kirine tarîxê de heta îroj kesî re nemaye. Ji bo wî ji wa re jî namîne. Ama bîna Xwedê fire ye, Xwedê Teala ji bo îmtîhanê ev dinya çêkiriye, kî hema gunehkî bike hemen ezab ser de nabare. Xwedê ji bo îmtîhanê ev dinya çêkiriye. Îdî Xwedê Teala me ji vî exlaqî biparêze. Ve an Ebî Hureyre radiyallahu anhu qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye İnnallaha qale men ada lî weliyen feqed azentuhu bil harbî Kesê eziyetê bide ewliyayê min dostê min. Kesê eziyetê bide dostê Xwedê zilam û pîrekê mu'min in, musulman in. Ê ku eziyetê bide, bide zilam û pîrekê musulman, ji bo ku musulman in. Ê ku eziyetê bide ewliyayê Xwedê ji bo ku ewliyayê Xwedê ne. Ha evan insanê hanêkê bi Xweda dibêje, dibê bira zanibin min herb li wan îlan kiriye. Yanî bi wê neyartiya ku neyartiya musulmana dikin, neyartiya min dikin. Min herb li wan îlan kiriye, lewra Xwedê terefê musulmana ye. Ve ma teqerrebe ileyye ebdî bîşeyên ehebbe ileyye mimma efteradtu aleyhî. En tiştê ku meriv nêzî Xwedê Teala dike, furuzatê Xwedê ne. Tiştê Xwedê ferz kiriye va îbadetê ferz, bi wê ji her îbadetî pirtir meriv bi îbadetê ferz nêzî Xwedê Teala dibe. Yekî ku furuzata neke çi qas bi qasî erd û asîman sunneta bike, Ew însan nabe dostê Xwedê Teala ve nêzî Xwedê Teala nabe. Ema însanekî ji binî suneta jî neke gava ferzê xwe bîne cî dîsa dostê Xwedê ye. Ji ber vê en tiştê meriv nêzî Xwedê Teala dike firozatê Xwedê ne. Gere meriv ser firozata ji her tiştî pirtir bisekine. Meriv di firozatê xwe de kêmasiyê nexiyê îhmal neke. Çunku meriv ferza neyne cî meriv nêzî Xwedê na. Meriv nabe dostê Xwedê Teala û Xwedê li ser meriv naxeyde. Meriv wexta ferzê xwe bîne cî meriv dibe dostê Xwedê, ku meriv dibe ewliyayê Xwedê. Ku meriv bû ewliyayê Xwedê, Xwedê li ser meriv dixeyde. Xwedê meriv dixe bin hifz û hîmaya xwe xwe de. Ha ê ku neyartiya meriv bike Xwedê Teala herbê li wan îlan dike, çavê wan derdixe. Ve ma yezalu ebdî yeteqerrebu ileyye binnewafili hetta uhibbehu. Ama sunnet jî ev tiştê îbadetê sunnet jî ew jî wexta meriv ferzê xwe anî cî sunnet jî meriv nêzî Xwedê dikin. Çiqa sunnetê meriv zêde bin bi wan sunneta meriv piyo piyo diha zêdetir nêzîkî Xwedê Teala dibe heta tê dereceke wisa ku Xwedê Teala ji meriv hez dike. Lewra sunnet wexta meriv bike Weke ferzê meriv dikevine garantiyê de. Lewra meriv bi nezanî, bi cahilatî, bi hinek metî ne bi zanebûn, bi nezanî meriv hinek ferza kêm bihêle jî ji wa sunneta Xwedê wî ciyê wê wê valeyiyê tijî dike. Ê ji bo wî şeklê hanêkê Xwedê Teala bi wasita pêxemberê me emrê me kiriye bi sunneta jî. Lê belê sunnet insan wexta neke jî li ba Xwedê Teala cezayê wê tine. Lê belê însan ji gelek sewab û xêrê mezin mehrûm dimîne. Ya di firûzatê wî de kêmasî çêbin tişkî ku ew firûzat, ew valeyî bê wa valeyiya tijeke destê wî de mesela tiştek tine ye. Bi wî şeklê hanê sunnet yanî gelek fayda wa hene meriv nêzî Xwedê Teala dikin. Feyda ehbebtuhu yekî ku min jê hez kir kuntu sem'ehu ellezî yesme'u bihî ez dibime ew guhê wî yê ku pê dibihîze. Ve basarehu ellezî yubsiru bihî ve yedehu ew dibim ez dibim ew çavê wî yê ku pê dibîne. Ve yedehu elletî yebtişu biha ez dibim ew destê wî yê ku pê hereket dike. Ve riclehu elletî yemşî biha ez dibim ew lingê wî yê ku pê dimeşe. Ve in seelenî e'teyt ve in seelenî le'tiyennehu eger ew însanê ku Sunnetê xwe tîne cî bi qasî îmkanê xwe. Tişkî ji min bixwaze, ew însanê ku min jê hez kiriye, tişkî ji min bixwaze ez ê mutlaqa bidimê. We le în isteazenî le uîzennehu eger min xwe bi min ji tişkî biparêze ez ê wî biparêzim, ez ê wî muhafaza bikim. Ve ma tereddedtu an şey'in ene faîluhu tereddudî an nefsil mu'minî. En tiştê ku ez tereddudê tê de dikim, Yanî ez yanî ez tê de dikevime weke tereddudê de ku însanekî mu'min. Ku yekrehu l-mewte we ena ekrehu we ena ekrehu mesaetehu. Tê însan ji mirinê naxwaze mirinê. Yanî misilman e, misa ji mirinê naxwaze û ez jî naxwazim bêdiliya wî bikim. Ha ez wir de ez ew kidim. Yanî ez tedî însan gere bimire. Ew jî we'deke îlahî ye. Kes ser wê erdê namîne. Wê her ev alema ku dinya ciyê îmtîhanê, rojkê ev alem wê derê wê were girtin ev salon. Wê xwe piştî îmtîhana însana biqede Xwedê teva bişîne axiretê. Îşte li axiretê ji bo here axiretê divê bimire, bi wasita mirinê însan diçe axiretê. Ji ber vê nakê tebî însan naxwaze bimire ama di teqdîra îlahî ezelî de jî divê bimire. A dibê Xwedê Teala dibê ez wir de ez bêdiliya wî dikim lê di wê de jî ez yanî weke ku bê ez yanî weke bê dilê xwe ez wî tiştî dikim. Çimkû ez naxwazim bêdiliya wî bikim û ew jî dixwaze û ez jî divê ez rihî bistînim. Ez wî bişînime axiretê çimkû dinya ciyê eziyetê ye, ciyê îmtîhanê ye, ciyê tab û eziyet û filan e ji însanê mu'min re axiret xweş e. Gerçek mala heqîqî, ciyê xweş û nihmeta û filan û her tiştê ku însan bi dilê xwe karibe heyatekî derbas ke, ew axiret e. Ji bo wê ez wî dişînim axiretê, ew jî naxwaze lê belê ez dûr de ez mecbûr dibim ku ez bêdiliya wî dikim. Hasilî vî şeklê hanekê Xwedê Teala Celle Celaluhu me bike ji dostê xwe hem sunneta bike yanî exlaq ji me re hem edakirina ferza Rebbê me ji me re bike exlaq û em viya jî gere zehf dîqat bikin em xwe ji sunneta jî mehrûm nehêlin. Mer belkî tevê sunneta nikaribe bike em sunneta xwe bi hindkayî em xwe jê mehrûm nehêlin ema ferza em karin bikin divê em ferza teva bikin. Yanî bi qasî îmkanê xwe em ferzê xwe bînine cî wî şeklê hanêkê. Ev mana ku dibê Xwedê Teala ev tedî ji îbarê muteşabih in. Yanî ev ê dibê Xwedê dibe ez dibime ji guhê wî yê ku pê dibihîze ya ez dibime çavê wî yê ku mesele pê dibîne ya dibime destê wî yê ku pê hereket dike. Yanî ev ev tiştê hanêkê ji îbarê muteşabih in. Gelek ulema di heqê va vî tiştî de gelek dirêj xeber dane, gelek mane lê xistine, gelek ewk lê xistine. Lê belê ev ji mesele ji wan tiştê ku di ewkê de di Quranê de dibê mesele tiştê yê aye tiştê muteşabih. Tedî ayetê muteşabih çawa hene, hedîsê muteşabih jî hene. İşte ev ji wan hedîsê muteşabihe mana wê ya heqîqî Xwedê çêtir zane. Em vê diha tercîh dikin. Em bêjin Allahu a'lemu bî muradî. Xwedê Teala bi van kelîma murada wî çi ye û çêtir zane. Ji ber wê nake em wê dirê ew kinakin ama yanî mana wê ev e ku Xwedê Teala yanî yanî bi her şeklî Xwedê Teala hem guhê wî hem çavê wî hem li hem destê wî hem ew kê Xwedê Teala têxe îstîqametê de. Xwedê Teala di her xusûsî de alîkariyê didiyê de, bi rehm û kerema xwe pê re miamele dike û vî şeklê hanekê ema heqîqî mana wê ya ka Xwedê çi qesd kiriye Xwedê diha çêtir dizane. Qoniya me yî dî piçkî ew ke, piçkî dirêj e, em nekevine wê nakê de li vir bes e. Xwedê Teala selametiyê bide, Xwedê Teala me tev de muhafaza bike ji ya nebaş û Rebbê kaînatê bi rehm û kerema xwe me re miamele bike. Xwedê Teala me neke ji Me neke neyarê dostê xwe, Xwedê Teala me bike neyarê neyarê xwe. Xwedê Teala me neke neyarê dostê xwe, Xwedê Teala me bike ji dostê dostê xwe. Û Xwedê Teala me ji eziyetdayîna Musulman ha bi hemdê me me ha bê hemdê me me. Bi çi şeklî be Xwedê Teala me ji wê biparêze û hûn tev de emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.